Ev navenda he navenda Sabîn ji bo şifa a nefsiye û a rihe. Li vir deriyê merkezê û dilê me ji her kesî re vekiriye, çi kesê ê dixwaze rûpelek nû jiyana xwe dest pê bike, çi kesê ê zehmetbûnekî jiyana xwe derbas bûye, kesê tarîbûnek riya xwe dîtî, ê zehmetbûnek têkilbûna jin û mêr dîtiye ya têkilbûna qîz û xorta bi vire dîtiye. Li vir em şiwar heval in, em destê wa em digirin, em destê xwe deynin ser êşa wa, em neqazînin, em dadweriya ser keskî li vir naderxin. Armanca me li vir vê navendê em çi mirovê ê berê xwe bidê me em wî bikînin aşîtiyê rihê wî de û karibê ku jiyana xwe bi rengek xweş derbas bike û xwe êşa xwe xilas bike û karibê gavnê baş deynê pêşiya xwe. Şehada min misand ji Munezema Emrîkî ji bijin Ased ji Bordil Misrî. Xwendina min online bû. Teban li vir Sûrî şehada min a camî kulliya terbiyê ye. Min dixwest ku navend be ne klînike be. Ji ber ku klînik dikarî bêjî têkiliya wa merov û merov e. Bes yanî ê ez nabêjim nexweş ê ev ê bûne qurbana tiştê zehmet ê jiyanê. Wexta tên cem wa dixwazin wa xelas bikin. Bes ê min min dixwest yanî ka armanca min ji wilo ferehtir bû. Min dixwest ku ez wek hoşyarîkî belav bikim nêv miletê me de. Ena tişek jî min deynayê pêşiya xwe ez wek tîmekî, ferîqekî ez wa fêr bikim û ji bo em Huşyarîkî nêv milet de çê bikin ser şîfa a nefsî û karibin ku tiştek xweş wirta jin û mêr de çê bibe, wirta qîz û xurta de çê bibe, wirta zarok û bav û dê de çê bibe, wirta hevaltiyê de çê bibe. Fe armanca min ev tişt bû bêhtir. Navenda min sibe lihdê saet şeşê êvarî ê destpêka navenda min bê û dawa am e ji her kesî re. Ê dengê me dike ana. Ê ke navend dikarî bêjî ev navend tenê ye. Bes klînek hene rixm inu hindik in bes hene. Bes navend ev tenê ye. Çûm cem hey'a siha Doktor Memo wezîrê ê siha ez pê rûniştim min karê xwe jêr da xuya kirin. Gelkî keyfa wî hat û bi rastî rê pêşiya min hiştin vekirî. Destûr dan min ez navendê ez vekim. Ji ber ku dîtin nû miletê me gelkî bi hacetê tiştek wilo ye. Li vir şwazakê me yê derman dermankirinê em bi riya rûniştinê ê em tên cem me em bi warê em dirûnin ê êşa wa heyî heye ê ji bo kesê zehmetbûnkî dibînê ji bo xewa xwe. Em wa rûniştina şiwar çêdikin ji bo bikin razanek bê êş. Ev yek jî ji bo têkilbûna jin û mêr bi hev re em wa dikînin asta û nuqta ku rêz li navberan wa de bimîne. Heye ji bo şoka ihsasî ji erebî bijin sedma atifiyê. Ev jî em şiwar çê dikin, bikin xurdbûna xwe û xwe ji wê êşê xelas dikin. Heye ji bo esebûna zêde a pir. Ew jî em şiwar çê dikin rûniştinê û em war din distînin ji bo karibin kontrolê deynin ser ramanê xwe û ser kirînê xwe kerede feal. Tiştê me hene ê karê me wek meselen tiştê hoşyarî tê de heye, we'î tê de heye ê bi şekil cemaî dikarî tu bêjî ew tişt mecanen in. Bes tiştê rûniştinê em bi war dirûnin ji ber ku em war gelkî jî tewil in yanî dikarî bêjî saetek, saetek û nîv em bi war dimînin. Ev tişt na yanî em sar in. Na em ez dibêjim qey nû her kes ê kar bê û em li vir yanî bi kul ehwal em musaed in bi war em alîkariyê bi war dikin ji ber ku armanca me bêhtir însanî ye. Armanca vê navendê însanî ye bêhtir ke nû madî ye.